Le sebrê yê yê xwezila mala bavê sebra min ji welatê xerîbê bar bikira bata bira me bi destê hebû du bigirtana me bi şona qasgo bîgol û zozanê me ê corê zozanê hênik jî yê gula. Mala Dengbêjan a navdar ya ku li navçeya dîrokî ya Sûra Diyarbekirê ye ji nû ve vebû. Mala Dengbêjan şeş meh bûn di çarçoveya bergiriyên vîrusa koronayê de girtî bû. Bi sistbûna bergiriyan û asayîbûna jiyana rojane re jî biryar hat dayîn ku Mala Dengbêjan a Diyarbekirê ji bo guhdaran ji nû ve were vekirin. Dengbêjên ku di Mala Dengbêjan de kilaman dibêjin jî ji vê biryarê gelek keyfxweş in. Dengbêj Hesenê Şilbê dibêje dengbêjî ji bo wî wek nan û av e û pêvajoya dûrmayîna ji Mala Dengbêjan ji bo wî gelek zehmet bû. Bû şeş hewt me kerem negote bi xwe em îro me îro me gote min û vî hevalî em siqilmîş dibû yanî. Me me pirê kerama bîr vekiriye. Pêde pêde wî çê bibe yanî. Ez yekcaran rê de derim. Ez tenê ha. Rê de derim ez kelaman dibêm em nexwin rê biqede. Ez hewt me rê qediyaye. Bela vî awayî. Ey kelam ey kelam em em yaşamış nab yanî. Bi rastî yanî kelama em mala kelaman dibê ez û gedew şer dikin ez û xanima şer dikin dibê bes e ez êna ne bes e bes e êna êna maye. Mê axa sibeye şereka li me çêbû li milê gola kêrsê li bereka wanêrê li newale kele reşê. Piştî ku mala dengbêjan ji nû ve vebû jî hêdî hêdî digihîje ser derba xwe ya berê û guhdarên dengbêjiyê berê xwe didin hewşa ku dengê dengbêjan tê de berz dibe. Dengbêj Elîcan Pasûrî dibêje mala dengbêjan li gel çand û hunerê sûdeke mezin dide qada geştyariyê jî û kesên ku binasin jî nenasin jî eleqeyeke baş bo dengbêjiyê nîşan didin. Têkiliyê însana û godarvana jî pir heye. Yanê wekî turîstê hindir û derva em dikarin bibêjin di salê de milyonek însan li vî derî de diçe tê serî li me dide. Tabî gelek hizkirin jî nîşanê me didin. Ê gava hizkirin hebe em jî hinkî daha em dixwazin em xweş bibêjin, em jî bi kêf dibêjin. Li piştî kuştina bavê Salih Mîrê Zira li bajarê Diyarbekir li civat û caxiya bê keko dengbêjî li canê min heram be. Mala Dengbêjan a Diyarbekirê ji sala 2007an ve xizmetê dide û girêdayî Şaredariya Bajarê Mezin a Diyarbekirê xebatên xwe dimeşîne. Mala Dengbêjan ji bilî rojên duşemê her şeş rojên din vekiriye û di navbera demjimêr neh û demjimêr pêncê êvarê de mazûvaniya hezkiriyên dengbêjiyê dike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Derbek dane li bejn û bala bavê Salih Mîrê Zirayê Kesekî xêrxwazî xêra tune cewabekî bişîne wana şewitî cem Nuh Begê Medenî re bibê derbekî lê dane li bejn û bala bavê Salih Mîrê Zira Terş û talanê mala Mîrza Begê birine li ber mîratê.